Belê temaşevanê Xwebûnê, wekî hûn zanin her heftê carekê em li ser mijarên cuda cuda diaxivin. Vê heftê jî em ê têkildarî êrîşên DAIŞ'ê û hewldana DAIŞ'ê ya reva Hesekê biaxivin. Li ser xeta me hevalê me rojnameger Birêz Zîver Şêxo heye. Birêz Zîver hûn dikarin hinekî qala bûyerên ku du roj berê li Hesekê hewldana reva DAIŞ'an û dîsa êrîşên DAIŞ'an û piştperdeya wê çi ye û armanca wan çi ye, hewldana wan çi ye dikarin ji me re qal bikin? Niha hewldana ji êrişên li ser zindana Hesekê ne ya yekemîn e, ev cara sêyemîn e hewldanên ku çeteyên DAIŞ'ê yên ku girtîne li cem Hêzên Sûriya Demokratîk Rêveberiya Xweser ku ev kesana bêna ji zindana bêne derxistin. Ya herî giring bi nerîna min mirov çiwa ev Ji êvara roja pêşembê de îro jî niha em şemî yanî ev du roj derbas dibin di ser êrişa dawî de. Ev êrişa ku çêbûyî planek sînaryoyekî ku berî tenê mehekê ji ana serçeteyekî bi navê Mihemed Ebd El Ewad serçeteyekî DAIŞ bû ji raya giştî re hişkere kir derkete pêş kamîreya piştî ku bi operasyonekî taybet Hêzên Sûriya Demokratîk planek wa ya destpêkê wê çaxî têk birin û ew kes hate girtin û ji Hêzên Sûriya Demokratîk re axivî û wa jî bi raya giştî re parve kir. Îro em dikarin bêjin 24 saet zêdetir çêbû. Em temaşe dikin tiştê ku ev di nava ve saetê de çêbû tam sînaryoya ku Mihemed Ebd El Ewad Gotî bi temamî hate pêkanîn. Bi vî rengî çêbû. Çeteya ji nêzî ji 80 hetanî 100 kesî ne. Êrîşî yanî haziriyê xwe yê ku kirina di erebê bombebarkirî amade kiribûn. Ji xwe erebeyek jê hate teqandin di dergeha zindana Hesekê de û erebeyek jî weke yedek hiştibûn. Ew nak li gor agahiyê niha di destê me de heye hîn neteqiye li dora hepsê. Armanca erebeya duyemîn ew bû ku wekî yedek dema ku Hêzên Sûriya Demokratîk yan jî alîkarî piştgirî ji zindanê re were ev na xwe di wan de bide teqandin. Ji xwe ereba yekemîn jî armanca wê ew bû ku him dergehê biweşîne him jî ew tevlîheviyekî em bêjin rewşekî awarta derxê ku di vir de kesên ew nav lê dikin înxîmasiyîn û îstişadiyîn yanî kesên ku wekî fedayî derbasî nava zindanê bibin û kesên ku xwe biteqênin. Vê yekê tekez dike ku tenê yanî şervanên normal di vê de tune ne, şervanên ji bo lojîstîkê li vir de tune ne. Şervanên ku hene xwediyê biryara xwe yanî fedayî ne û kesên ku xwe biteqênin. Planeke bi vî rengî hatiye dayîn. Tiştê ku çêbûye jî heta ana bi vî rengî ye. Yani tiştên ku wa texmîn nedikir ku hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên Asayîşê taybet rolekî pir giring di kêliyên ewilî de di çend xulekên destpêkê de em bêjin 10-15 de xulekên destpêkê hêzên Asayîşê berxwedaniyekî pir mezin kirin di bajarê Hesekê de û nehiştin ku ew grûp yanî ji xwe ereba sêyemîn jî hebû ereba sêyemîn niha du erebe Di vê plana dawî de yanî derbasbûyînê de ya ku kete pratîkê de di erebe tijî çek. Çek di asta çawa de amadekariyê wê neke wilo kiribûn ku pêwîst nake dema çeteyek rejê silahê fîşekê bidê ber. Her tiştê wê hezir kirine. Yanî tu dest tavêjî çekekê him em bêjin rixt û çeka te bi te re hezir tê ji bo teqemîniyê hezir e. Belê. Planeke bi vî rengî kiribûn. Lê vêce ev plana hinekê têk çû ji ber ku çeteyên ku ketine hundirû de bêjin parêzerên zindanê li ber xwe dan ji xwe şehîd û birîndar jî di nava de hene û nikarîbûn ku hetanî dawî kesên ku hepsîne jî çeteyên DAIŞ'ê jî yanî wa ji wê dirê derbixin. Û ji dervê jî dema yekser hêzên asayîşê di destpêkê de di serî de wan mudaxile kir. Hebs dorpêç kirin û piştre jî hêza Sûriya Demokratîk herêm yanî ew taxên derdorê bi giştî dorpêç kirin. Plana wan ke weke ku dixwest neçû serî. Halê hazir yanî ez zokê agahiyên dawî yê gunmeşevalê xwe yê. Belê ji xwe me vana di çapemeniyê jî temaşe kirin û guhdar kirin û xwendin. Lê em dixwazin hinekî taybetî we berê jî got yanî çend carên dinê jî hewldanê wisa çêbûn. Li gel van hewldanan hêzên navdewletî li hemberî vê yekê bêdeng in. Dîsa daxuyanî wan tune ne têkildarî vê yekê tu gav navêtinin. Pişt perde ve bi çi bigirê didin û dîsa gelo dixwazin ji nû ve DAIŞ'ê zindî bikin. Demekê bi êrişên an jî bi şerê Hesedê ango Qesedê DAIŞ tune bû. Lê dîsa em dibînin ku DAIŞ ji nû ve zindî dibe. Kî pişt dixwazin çi bikin? Beriya vê nake di tişt di xalê dîtir giring hene gerek em wanakê baş şîrove bikin. Ev Mihemed Ebd El Ewad xwe qirhatnî wî pir giring in. Ew ya çi dibêje? Jixwe ev na weke kesayet yanî fermandarekî ketî em bêjin tangayê ku êrîşî Kobanê kiriye û di 2013 de weke emîr weke fermandarekî di nava DAIŞ'ê de cî girtiye. Ev na tabûreke taybet ji bo zindana Hesekê çêkirine. Yani ti karê vê tabûrê tenê tenê zindana Hesekê yek zindana. Min çiqas giringî danê da. Erdogan evna dibêje dema plana me têk çû hingî hate girtin. Yani 25 meha 12 2021 yani dawiya sala borî de Niha hîn em di 22 meha yekê de ne henê mehek ferq û cudahî. Ew dibêje çi? Dibêje hetanî me ev erebê teqemeyînê hazir kirin. Hetanî me çek yek bi yek me dane hevdû goçek jî ji hem ji Iraqê hem ji Tirkiye hem jî ji aliyê Artêşa Azad de ku bi nav dibe a Sûrî derbasî cem me bûne dibêje demeke pir dirêj xwar. Baş e piştî demek hewqasî dirêj xwar û plan têk çû hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên Koalîsyona Navdewletî Erebê wa bombebaran kirin û ew girtin. Baş e di nava mehekê de çawa plana duyem kete tevgerê de? Gerek em vê li ser vê neke. Ev heger destekekî xurt istixbaratê Tirkî ne, Sûrî ne, divê ku destê Îranê, Rûsya yanî hêzekî navdewletî ya ku yan jî herêmî ya ku li ser erdê di Sûriyeyê de pir çalak e mudaxile kiriye yan jî wê va çeteya piştî ku têk çûn derbeyek xwar û demekî pir dirêj girtibûn heta plana xwe ya yekemin hazir bikin an jî DAIŞ di wê asta hay xurt de ye ku plana A hazir kiribû û B jî hazir kiribû. Plana A têk çû B xiste pratîkê de ev jî dibe yan ekîd gereke mudaxileyekî hêzekî pir bihê yanî xurt ku zû ew hazir kiribin heye. Niha ji bo pirsa ku Kerem kirî hêzên navdewletî yanî hêzên Sûriya Demokratîk bê navber berdewam di hemî daxuyaniyê xwe de çi hêzên eskerî bin çi hêzên yan jî hêza qada siyasî diplomasî bê timî dibêje ev problemekî bombayekî yanî mayînekî di kîjan kêliyê de wê di herêmê de biteqê em nizanin wê cîhan hemû pê bandor bibe. Lê rastî kesek guh nade vê meselê. Her kes xwe jê ker dike. Wekî got bizanebûn hewldanekî carekê tir herêmê vegerên rewşa 2014 û yanî em ji bîra nekin DAIŞ artêşekî entîşarî yan jî enternatîf ku karê qirêj ji şûna hin dewleta kir. Yanî DAIŞ dema êrişî serê Kaniyê 2012 û 2014 berdewam heta êrişî Şingalê kir, armanc jê Rojavayê Kurdistanê ji Kurda vala bike, planeke qirkirinê ya guhertina demografiya dewleta Tirk bû. DAIŞ têk çû di Kobanê de, mudaxileyekî navdewletî jî mecbûr bûn pêçexê li gor daxuyaniya Wezîrê Karê Derve yê Amerîka John Kerry bû. Got em mecbûr bûn destekê bidin şervanên Kobanê. Yani êdî heya rûyê me çû. Vana li ber xwe dan heta dawî. Dewleta Tirk bi xwe bi artêşa xwe kete hindurû de. Wê çaxê DAIŞ ne bêxwedî ye. Yani DAIŞ kesên ku di DAIŞ de istismar kirina hene. Ew hewl didin DAIŞ ana rêzdar bikin, careke din bixine pratîkê de. Bêguman Hêzên navdewletî yanî ji aliyekî de wekî hevalê çekê em bêjin bi hêzên Sûriya Demokratîk de şer kirin DAIŞ têk birin li kêleka hêza Sûriya Demokratîk heman demê de ew dewletana girtiye wa li nava çete welatî wa nava va çete de hene. Welatî xwe nabin xwedî. Yanî qada siyasî de heger çiqas bidin alîker jî di qada siyasî de Kariyek heye yan jî bêbiryariyek heye yan jî bizanim ya. Hewl didin ku vê problemê, vê pirsgirêkê çê bihêlin, ya bihêlin. Dewletên di hevpeymana 80 dewlet nêzî 78 dewlet hene, halê hezar 78 eger evana biryar bidin bêjin em çeteyên ku welat hene em kincên xwe yan jî em dadgehekî navdewletî li ser xaka Rojavayê Kurdistanê Bakurê Sûriyeyê bê jî yan jî li cihekî dîtir bê bê li daxistin va kesa ji derxin pêşiya dadgehê wê ev pirsgirêk bê çareserkirin an jî herî acil pêwîst e ku hin zindan yan jî ciyên ku ev çeteyane li tê de bimînin ewlekariya wan ke di astekî bilind de bê teknîkekî bilind de bê. Dewletên Yekbûyî Amerîka, Fransa, Brîtanya ev welatana dikarin ku rewşekî ewlehiyê baştir ji xelkê herêmê re peyde bikin. Em dizanin ev çeteyana dikarin wekî bazinên şopandinê dikarin meselên avahiyekî bileztir hinek meselên madî ne. Ji bo çi hevqas xemsar nêz dibin? Evana pirsnîşanên mezin in rastî û ez texmîn dikim piştî bûyera dawî ya Hesekê wê rewşoke berê nemeye. Ji ber ku niha Iraq keta nava li bû tevgerê de istixbaratên Iraqê Şixo Kazimî jî serokê hikûmeta Iraqê. Di vê meselê de em dibînin ku mesela herî dawî du roj berê dîsa li Iraqê 10 leşkerên Iraqê jî qetil kiribûn û di demê dawî de jî êdî êrîşên leşkerên Iraqê jî dikin. Ku vana pêşî lê bê vekirin û hêzên navdewletî dîsa bêdengiya xwe li hember vê berdewam bikin. Gelo wê ji bona Rojhilata Navîn bi taybetî ji bona gelê Kurd û gelê Ereb û wekî wê talûkeyek çawa pêş bixin? Ji xwe berê jî êrişên Rojhilata Navîn hate dîtin. Çawa ciwan kuştin, însan qetil kirin û şewitandin hate dîtin. Talûkeyek çawa li pêşa cîhanê û Rojhilata Navîn? Iraqê yanî dibêje gotineke misilmana heye dibêje kesê bawermend du cara ji heman qulê pê ve nayê dayîn. Iraqê 2014 jiyan kiriye û dî dewlet çû yanî bi carekê re. Kazimî wekî zilamekî istixbaratê ev senyal zû girt. Ser fermandarên leşkerî û istixbaratî re civiya û name bi vî rengî bû ji istixbarata ji artêşa Iraqê re û ji hêzên eskerî re. Tiştê li Hesekê çê dibe Iraqê hedef digire. Tiştê li Hesekê çê dibe Iraqê hedef digire. Ji ber ku ew dizane ev çolistana di navbera Sûriye û Iraqê de û erdzemînekî xurt ya herêmên Sunnî ku Seddamî ne dijî sîstema ku halê hazir li Iraqê hatiye pêdekirin Dijî wê ne ji bo pêşwazîkirina DAIŞ'ê pir vekiriye. Te bilez ket nava li bo tevgerê de. Lê di heman demê de ne Iraq û ne welatekî dî yê Ereba ne jî koalîsyona navdewletî ji bo ku ev bûyer ku dubare nebe heta aniha destek neda, ne tiştek nekirin, ne çetê xwe birine, ne ew bikirine. Bêguman ji herêmê bi giştî re wê rewşekî pir metirsîdar e, ji cîhanê re jî pir metirsîdar bê, ji ber ku heger DAIŞ'ê hêz girtiye ji helwesta Amerîka ya lawaz ya ku xwe ji Efxanistanê kişand û radestî Taliban kir û ji ber ku dosyeya Sûriyê êdî li cem Amerîka, li cem hikûmeta John yanî Joe Biden nema dosyeya yekemîn de ye, bi mijarên navxweyî daketine zêdetir, êdî DAIŞ bi Bi rengekî ji renga ew bahweriya wan nake bi wana çêbû heta planeke bi vî rengî hazir dikin ku 100 kesî kom dikin êrîşî zindana Hesekê dikin. Bêguman helwestekî ji wilo diha zêdetir xurt ji hêzên navdewletî tê xwestin û taybet Dewletên Yekbûyî yên Amerîka ji ber xwevekişandina wê jî em ji bîra nekin. Iraqê hinek wekî muzayede kirin yanî ji bo di bin zexta Îranê de ji bo hewldanekî ku ji Amerîkiya re bêjin ka bilez bilez û bez êdî ji welatê me derkevin ber dagirkerî nemênê. Di heman demê de jî erzemînekî ku wekî dewlet hevdû girtî saziyên dewletê hevdû girtî ew jî tune ye. Ji bo hin hesabatên întixaba ji bo hilbijartina hêzên Amerîka zû kirine der ana jî Ketine wê metirsiya û pedî êrîşa got çê bû jî heta ana artêşa Iraqê nikare xwe biparêze êrîşê. Çend hevokên dawî jî bêjin? Yani hevokên dawî ez vê bêjim gelê ji xwe qesedên ha careke dîtir hêzên ewlekarî ev bûyer dorpêç kirin û vî agirî divemirên ji xwe şer heta niha berdewam e di rengekî tekekesî wa dişopênin. Lê Rojavayê Kurdistanê di xeteriyekî pir mezin de ye. Ewlekariya gelê Rojavayê Kurdistanê di xeteriyekî pir mezin de ye. Planên ku çêdibin ne planên. Ji bo Sûriyeyê na planê hîn hebûna Kurda li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyeyê di metirsiyê de ye planeke ku Rojavayê Kurdistanê nemênê.